Daxuyanî ji bo raya giştî. Bi navê Tevgera Kongra Star a Kantona Hesekê bi felsefeya Jin Jiyan Azadî, em sêyemîn salvegera şehadeta Şehîd Mehsa, Jîna Emînî û fedekareyên wê ji bo azadî û jiyaneke birûmet û berxwedana wê li Rojhilat bi bîr tînin. Û îradeya jinê li dijî hemû binpêkirin û zordariyên ku hebûna jinê înkar dikin û hewl didin ramana wan a têkoşer û rizgarker ji holê rakin nîşanî cîhanê didin. Keça Kurd a 22 salî Jîna Emînî di 13 Eylûna 2022 yan de dema ku ew bi malbata xwe re ji bajarê Seqezê li Rojhilatê Kurdistanê ber bi Tehranê ve diçû da ku serdana xizmên xwe bike, hate girtin. Bi hinceta ku ew bi rêk û pêk hicabê li xwe nake, ji aliyê dewreyeke bi navê polîsên exlaqî ve rastî êrîşê hat û ew birin navenda binçavkirinê ya Fazora li Tehranê. Di dema binçavkirina xwe de Jîna rastî îşkence û lêdanên giran hat. Di encamê de sê rojan ket komayê û dûre di 16 Eylûna 2022 yan de jiyana xwe ji dest da. Şehadeta Jîna Emînî pêleke xwepêşandanên welatparêzî li dijî desthilatdariya otorîter a Komara Îslamî û eşkerekirina binpêkirinên wan ji mafên mirovan re, nav de binpêkirina sîstematîk a mafên jinê da destpêkirin. Ev yek bû sedema sloganek bihêz ku tevgera jinê de derket holê û bilez li çar aliyê cîhanê deng veda. Hîna jî jin û dengên nerazî û civak li Îranê tên armancgirtin. Li Îranê gelek rewşên girtin û darvekirinê siyasetmedarên jin hene ku ji jiyaneke birûmet têdikoşin û avakirina civakeke azad û demokratîk ku tê de edalet û wekhevî serdest be. Em wekî tevgerên jin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê daxwaza rawestandina van kiryaran, rawestandinan van binpêkirin û girtinan û berdana hemû girtiyên jin ên girtîgehên Îranê de, bi taybetî çalakvanên siyasî yên jin ên ku çarenûsa wan hîn nediyar e, dikin. Em bangî li rêxistinên mafên mirovan dikin ku ji bo bidawîkirina van binpêkirinan bi lez û bez mudaxele bikin. Jin bingeha civakê ne û divê hemû mafên wan bên parastin û parastina rûmeta wan bê kirin da ku jiyaneke azad û birûmet misoger bike û civakeke azad, demokratîk ava bike. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, bê jin jiyan nabe, bijî jina jin jina azad, bê serok jiyan nabe.